Mehmet Zülküfyel doğru haber. Ev cihad ame hemiyaye. Naxwad ve em be hevre bar û berdêla vê cihad û şer bidin ser milê xwe. Demo wata ku li Gazeyê bi 10,000 însan şehîd dibin û mirov jî birçînê dimire divê em jî mesuliyet û berpirsiyariye birin ser xwe. Bi rastî jî li gorî hûqa birakê û li ser navê îzzet û rûmeta însaniyetê divê em jî berdêlê bidin, ji bo vê yekê jî divê em mesuliyetê birin ser xwe. Ji vê derecê û qonağê wê de tir merhale êdî nema. Weşetgeha jî dereceya herî bilind û zêde. Di weşana zindî de însanên mazlûm tên qetil kirin. Mirinên girseyên ji birçîştinê êdî hatine berderî. Rojnamegerên ku cîhanê bi vê qirkirinê de hesînin û xebatkarên sehetên ji bo kesên hatine qetil kirin rizgar û xelas bikin, di weşana zindî de tên qetil kirin. Hemû hêja, nirx û qeyd û bendên cîhan şumûlî, cîhanî û hukûqa şer hatiye bin pêkirin û îhlal kirin. Tiştên ku însaniyet divêje bila dest rê nedayîn, bi xwînxwarî tê îhlal kirin. Em bi keryakî weş û hovre rûbirûne ku ji xeynî zimanê şer û hovîtiyê bi tu zimanî napeyîve. Ev keryê qatilan ê wekî moğilan e, tenê ji zimanê çek, silah û cîhadê fehm dike. Wê demê yekane çareseriya vê xirkirinê cîhad û tifaqa însaniyeta cîhanî ye. Li Hollandayê ne wezîran ji ber ku meydeyên zêde li ser Siyonîstan nayê tetbîq kirin û qerarên ku hatine girtin kêm dîtin, îstîfa kirin. Wezîrê Karê Derveyê Belçîkayê got, ger tewr û helwestek bi tesîdartir neyê girtin, ew ê karê hikûmetê bisekinînin. İsveç, İspanya, Kolombiya, Brezilya, yanî ev lîste her ku diçe zêde dibe. Bi rastî jî Serokkomarê Îrlandayê bi şîdet bangên netewên yekbûyî kir ku korîdora alîkariyên însanî veke ji bo vê korîdorê tedbîrên eskerî bigire. Yanî wijdana însanî di cîhanê de gihaştî zîrweya xwe. Hewcetî bi rêber û saziyên ku vê qona û merhaleyê bi êdî bi rêk û pêk îdare bike heye. Êdî her kes tenê şermezar kirin û lanetkirinê wekî însanan dike xew dihesibîne. Li Elyakî ve divê serokên dewletan ji bo mesuliyetê birin ser milê xwe, rabin ser ling û piyan, ji aliyedin ve gelên cîhanê jî tenê bi protest û enqîma xwe neynin. Divê serî li rê û rêbazên tesîdar bêxistin, divê ev tevgerbûn, her tim dewam bike, heta ku encam û netîce bêgirtin. Li seranserê cîhanê divê kuçe û meydanên terkirin. İntifadeya cîhanî bi slogana her der Gaze, her der berxwedan, li seranserê cîhanê divê em vê şerê bidin ser milê xwe. Bi milyonan însan divê li seranserê dinyayê dakevin meydanan. Yan weşeta ku li Gazeyê diqede, yan jî berdêl bê dayîn ku her cî ji Gazeyê re bibe bira. Ya agirê li Gazeyê wê bê vemrandin, yan jî wê ev agirê Gazeyê belavî her derê bibe û dorpêş bike. Her der bibe Gaze. Rû erdê divê ji bo Siyonîstan veguhere Gazeyê, da ku Siyonîst li tu ciyekî xwe di nava emniyetê û ewlehiyê de hîs nekin. Li seranserê cîhanê însanên bi rûmet û bi îzzet divê bi sikur û pêsîra Siyonîstan bigire ku ji her kesî wê tir bila Siyonîst zextan bide ser Netanyahu. Bila bi rehetî bazirganî û tîcaretê nekin. Bi rehetî dernekevin derve û kuçeyan. Lê ji bo ev şer bi dawî bibe, bila ji ber van zextan dernekevin meydanan. Li Ewropayê jî êdî xwe ewle hîs nekin û ne di nava emniyetê de ne. Ji gelek herem û mekanan têne derxistin. Divê ev tewr û helwesta însaniya bi rûmet li hemû cîhanê belav bibe. İnsaniyetê wê bi vê tewr û helwesta bi rûmet û bi îzzet, qirkirina Siyonîstan têk bibe û mağlûb bike. Cîhad û helwesteka însaniya bi rûmet. Li vir du gotin û peyv hene ku wê Siyonîzmê bîne ser çogan, serê Siyonîzmê bitewîne. Silav li rûmeta însaniyetê û kesên ku xwe bi cîhadê pêçandine be.